Bi Mam Celal tê naskirin, lê navê wî Celal Husameddîn Nurullah Talabanî ye. Di sala 1933 yê li meha 11 ji dayik bûye. Beşa yasayê xandiye. Yekemîn serokkomarê Kurd e ji bo Iraqê. Di nava PDK'ê de dest bi karê siyasetê kiriye. Di Şoreşa Eylûnê de roleke wî ya serekî hebûye. Li sala 1975 heta 76ê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê damezrand. Di damezrandina Bereya Kurdistanî de roleka wî ya zêde hebû. Di sala 2005ê bûye serokkomar heta ku sala 2004ê. Li 22 çar sala 2006ê weke serokkomar careka dî hate hilbijartin û serokê Encûmena Hukmî bû li Iraqê. Li sala 2010ê hatiye hilbijartin careka dî. Li sê deh sala 2017 ji ber nexweşiyê û temenê 84 saliyê de koça dawî kir.